Li gundê Qerexanê yê devera Qerejdaxê ku ser bi navçeya Rezan ya Diyarbekirê ve ye, bi projeya ku ji aliyê Şaredariya Rezan ve hatiye destpêkirin, gundiyên gund û bi taybetî jinên gund gelek kêfxweş in. Ji ber ku dê ji aliyê şaredariyê ve hem kevirên zeviyên wan bên paqijkirin, hem jî ji bo hilberîna birinc û penêr dê piştgiriya wan bê kirin. Serokê Şaredariya Rezan Huseyîn Beyoğlu tîne ziman ku ew kevirên ku ji erdan berhev dikin ji bo rêyan dihêrin û bi kar tînin. Li vî gundî jî dixwazin bi vê projeyê hem piştgiriya jinên li gundan bikin hem jî berhemên baştir bidin hilberîn. Beyoğlu ragihand ku dê kêmtirîn 300 jin di çerçoveya vê projeyê de kar peyda bikin. Li va dere em van kevira ji nava van eraziya top dikin, dibin dikin asfalt, salê 600 hezar ton em asfalt çêdikin. Evî asfaltê zî tamamê şeherê xwe, baxlara xwe, cadê wan, kuçeyê wan em tev asfalt dikin. Ciyê ku em van kevira ji va radikin, îja em ji ji tarimê re zî em hazir dikin. Em dixwazin li va dera bi xelqê li va dera re me protokol çêkiriye. Daha kalîtelî, daha birincekî baş û daha ku em xweşikî tanıtma wî bikin ji tamamê Tirkiyeyê re, ji tamamê dinyayê re em bibêjin. Li heman gundî hilberîna penêrê keziyê Diyarbekirê ku navdar e jî di çarçoveya wê projeyê de tê hilberîn û ew jî dûhatiya welatiyan baş dike. Welatî jî ji vê projeyê gelek kêfxweş û razî ne û tînin ziman ku lidarxistina projeyên wiha hem wan çalak dike hem jî ji bo malbatên wan derfetan peyda dike. Berê îşte vê projeyê hîna tune bû, em gişkî mal de rûdiniştin, kar kî îşkî me nedikir. Îro Hüseyin Beyoğlu me re pir yardimcî bû. Vê îşî derxist em xêra wî îro guh xwe re dişoxilin me re pir pir yardimcî bû. Îşte gedê me yên pê jê re çeka dikirin pê îşte îhtiyacê wan gîdermîş dikir. Kevirê bazalt yê çiya û deştê Qerejdaxê bi qasî ku wek kevir navdar e û ji bo karên cuda tê bikaranîn, ji bo hoka zeviya jî sûdbexş e, loma jî zeviyên li vê deverê ji bo cotkarî berhemdar in. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.